Sehdî Ehmed Pîre berpirsê peywendiyên giştî yên Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê ragihand, Nûke peywendiyên me digel pkk û YPK û YPJ gelek dê asayî ne. Belê me wekû Yeketî pkk agehdar kiriye ku ji çi layenan qebîl nakin bi navê pkk baxivît û bivêt rewşa Herêma Kurdistanê têk bidet. Li ser vê çendê jî ew digel me hevreî bûyne. Se'dî Ehmed Pîre dê bersiva hindek dezgehên ragihandinê yê nêzîk Parta Demokrata Kurdistanê dibêjît. Li wê baweriyê ne her layenekê bivêt pkk û YPK û YPJ li ber çavên welatiyên Herêma Kurdistanê kirêt biket, ev core kare xizmeta vê rewşê naket û êketî jî pêtivî bi wî propagindeyê nîne. Fere bêjîn ku hindek dezgehên nêzîkî Parta Demokrata Kurdistanê, Weko BasNews û Ajansa Dengobasên Zagros behsê têkçûna peywendiyan digel di navbera Êketî û pkk de kiribûn. Lê Sehdî Ehmed Pîre berpirsê peywendiyên giştî yên Êketî aşkera dike ku tevaya wan dengobasan dûr in ji rastiyê.